Rêbara Sêmalka derîkî mirovahiye navbera her du beşên Kurdistanê de, Başûr û Rojava. Piştî rêkeftina Hewlêrê û avakirina Desteya Kurdiya Bilind, yek ji berhemên wê vekirina vî derî bû di mebesta hewargihandinekî lezgîn bo Rojavayê Kurdistanê. Her du encûmenên Kurdî hevbar bûn di sewdeya ku ji vî derî dihat û Encûmena Niştîmaniya Kurdî digo em pêbar in jê. Kar çend meha berdewam kir lê eve bû çend meh ev derî hatiye girtin. Berpirsê Komîta Çavdêriyê di Rêbara Sêmalka de Hacî Kalo wiha ji ARKê re got. Lazim e no îro dergehê Sêmalka ne di warê siyasetê de be, bêtir di warê îdarî de biya çawa em bikarî îdara Rojava bikin. Ji ber îro piştevanê miletê Kurd li Sûriya Her kes dizane Serok Mesûd e. Serok Mesûd îro muadele herî zehmet e di alemê de ji ber karî piştevaniya xelkê Emerîkî û xelkê Ewropî bikare dema Rojava bike. Mebest ji vekirina rêbarê çi ye? Berpirsê Peywendiyên Giştî Nûrî Reşad dîtina xwe wiha diyar kir. Ji xwe derî vebiya di bin sa Peymana Hewlêrê de û em pê kêfxweş in û em sipasiya hikûmeta eqlîm dikin wextê vê tiştê ji me re dike. Û deriyê Sêmalga em hîvî ne di vê rûniştina Hewlêrê ya dudiyê de bi rêkopêk we, bi şirîkatîgî rast we, bi kurdayetî we, ne di bin teweciha şexisek mueyen de we û an di bin teweciha halek ferdî de we. Gor dîtina Nûrî Reşad çima rêbar hatiye girtin? Saet dor neh û nîvê sibê li cina me Aşrafê em de'we kirin, wek îctîmaekî ji me re çêkirin, got xeriyo me qerar standiye em deriyê Sêmalga bigirin. Û mudaxele min û xwe ke şexs kir ji lijna Eşrafê me got li ser çi esasî nekokî çi ne, got beyan ji tevdem ye û beyan qerara tevdem ye em ê deriyê Sêmalga bigirine. Û heta dîsa min mudaxele kir, min got ev derî êt ê bi çi şiklê bê çareserkirine, got em ê vi deriyê em ê îdare bigene, em ê teslîmî YBK'ê bigene heta di gavê pêş de. Eva biraderê me bi navê Tevdemê dergehê Sêmalka girt û eşkere teblîxî biraderê me yê li Eleqata nuqta Eleqatê pêşxabûr kirin. Seydayê Şewket teblîxî wî kirin, ino ve me dergeh girt bi navê Tevdemê. Rastî ne ji heqê wa ye bi navê Tevdemê dergeh were girtin. Îro dergeh lazim e bi navê Desta Bilind biya û ji ber navê Desta Bilind hatiye vekirin nabe navê Tevdemê were girtin. Pirsa milet, biryara vekirin û girtina rêbarê destê her du encûmena de ye yan biryar ji cihên dîn têne standin? Û heger biryara Kurda ne cem wa be, Gelo car din Kurd yê bibin qurbana biryarên veşartî û hingî ev birpirs yê çi bêjin milet û dîrokê wa çawa dadgeh bike û dîsa gazinda xwe yê bikînin felekê û mînin çend sedsalên dî ta derfetek wiha bê. Ji Dêrikê, Ehmed Sofî, Ark TV.